Penaberên li kampa Îdomînî ya li ser sînorê di navbera Yûnanistanê û Makedonyayê dimînin mangirtinek li dar xistin û rêyeke tirênê ji bo roja heftemîn girtin û ew yek wekû nerazîbûnekê ji pêşgirtina derbasbûna wan ji bo Makedonyayê ye. Penaberên ku mangirtin li dar xistin daxwaza vekirina sînorê Makedonya kirin û sloganên em li vê derê hêdî hêdî dimirin her wiha sînora vekin bilind kirin û tekeskirin ku ew ê berdewam bin bi darxistina mangirtinan ta got daxwazê wan bi cî werin. Ji aliyekî din ve rojnameya Sunday Times ya Brîtanî bal kişand ser rewşa dijwar ya ku penaberên lê gireva Lîsbûsê ya Yûnanistanê tê de derbas dibin û got ku navendên penaberan bûye kampên girtiyan kolbende wê yekê ne ku bêne vegirandin ji bo Tirkiyê. Her wiha rojnamevaneke biyanî bi navê Louis Callaghan ji aliyê xwe de dibêje ku penaberên li gireva Lîsbûsê wekû ajalan li wan navendan hatine girtin û bicîkirin û ew navend dibin çavdêriyeke ewlekariya tund de ye û tu kes ji bilî endamên ewlekariyê û ertêşa Yûnanistanê nikarin derbasî wan navendan bibin û hemû daxwazên rojnamevanên got dixwazin derbasî wan navenda bibin ta ku rewşê ji nêzik ve bişopînin hatiye redkirin. Ji aliyê xwe de jî endamekî Perlemana Yûnanistanê yê bi navê Sokratis Familos ragihand ku welatê wî 400 penaber ji sînorê Makedonya veguhestine kampan di çarçoveya belavkirina penaberan de. Her wiha navborî eşkere kir ku ew penaberên guhatine veguhestin ji bo kampan dikarin daxwazên mafê penaberiyê li Yûnanistanê pêşkêş bikin. Her wiha dikarin daxwazekê ji bo programa belavkirina penaberan li ser dewletên Ewropayê pêşkêş bikin û tekeskir ku her penaberekî ku naxwaza wan daxwazan pêşkêş bike wê bê vegirandin ji bo Tirkiyê. Ji aliyê xwe de Marco Boyno serokê ofîsa Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penaberan li bajarê Salonîk yê Yûnanistanê dibêje ku belavkirina penaberan li ser kampan çareseriya herî baş e. Tê zanîn ku derdora 12,000 penaber li bajarê Îdomînî asê mane û li bende wê yekê ne ku sînor pêşiya wan vebe û derbasî Makedonyayê bibin. Nalîn Hesen, ARK.